Ha, Narîn. Xêr e Narîn. Dê dikî ve çî? Bêje dikî ve çî? Min şûlekê ez ji me dît neke. Ew çi sehbet e? Sehbeta şûlî pêl e bes e. Ew çi şûle dê te parêzît? Çavê te li qismetê te bît. Baş e? Ji min ve be ez ê gîro bim. Berê xwe bide min Narîn. Min divêt ez û to pêk ve bijîn. Bes e, vê sohbetê bihêle bira. Geleka bi zehmet e jinik bi tenê bît û devê xelkî negînike mirov dê girê det. Xelîk dê behsê te ket xwe tu ne şişxanî bi derkevî. Vêca were gayê xwe bide min da jiyaneka xweş borînîn. Eger ne dê peşêman bî tu çi min fay nakeniye xwe. Ez ê dibêjime te min nevê tu rêkan bez bigire. Çi carê dî hosal gel min naaxive. Da bi te bêjim yan dê jî gel min wekî mirov a yan ez nahêlim tu bijî. Ev e tu yê çi anî ma tu şerm nakey? Jineka zalimê li mirî tu bi vî rengî serederî li gel key? Ma tu nizanî mirin ya destê Xwedê de? Ez ax bû bê ser û berê tu wekî te. Ev axiftina te ya dîmayî ye? Erê ya ewilê û ya dîmayî ye. Ma madem hosa ye guneha te nema li ser min, dê bînî ka dê çi bi serê te înim. Here, îla tu xweşiyê bi xwe nebey. Kerem ke. Eyvallah memnun. Afiyet be. Merhaba. Ehlen serçava. Te xêr e tu eciz ha? Min divê ez gel te baxivim. Kerem ke ku te çi heye? Min divê sehbeta Narînê bo te bikem. Sehbeta kê? Narînê hetka me bir nav alemekê û ez dibînim ew di serê me şor ketin nav alemê. Eve tu çi dibêjî? Min got ê jî gayê xwe neda min. Min tehemil nekir. Min divê ez bêjime te û tu li gel wê baxivî. Çunku ew gayê xwe nade te min hindî ez bêjimê. Min dît baştir e tu bêjiyê li gel baxivî. Ya bêaqil e. Heta biçîkên mehelê behsê wê dikin û ez bi xwe şahid im. Min bi çavê xwe dît heke min nedigote te, min ev tişt e gelekî li dev dîtî. Lê baş e jinka pîs. Ev şûle ji te çê dibin lê baş. Ez spasiya te dikem û ez qenca te ji bî nakem. Tu spasî pê nebe. Cemşîd, qehwekê bîne. Bila bi şekir bît. Narîn! O Narîn! Ev e tu li kî vey? Ka dey ka te kuro? Ez nizanim mam. Dê baş. Narîn! Te xêr e qêrqêra te ma çi çêbûye? Min seh kiriye mî ciha û min nedît. Ya çû bi xwe seh kete şûlekî. Hi, bi xwe seh kiriye şûlekê. Dinya hemî zanî ka çi kar ket. Dê were were, ji te re ji qesas bêjim. Were Bexdê. Ev e dê çi key? Şerm e, eyb e. Ne seh ket tiştê jinka. Ma tu şerm nake ha? Yilkîrê vejartîn. Ho. Tu eva dibînî? Şerm e, te bo çi we kir? Tu şermê nîşa min nadey. Spêde heta êvarê ya çîn ya dibêjin bi xwe çûne dîtin. Xelkek hemî zanîn ka çi kar ketin. Tu dizanî yan ne? Eva ziraşkî ve dinîtin û eva paraşkî ve dinîtin. Em nedixişîmîn. Şûldî dibîne dibît eva zêra navetin. Bes e, tobe ke. Bes va ez rê dixele jê bike. Keçê ji tobe pê nevin ebda Xwedê em nedixişîmîn. Ez ê dibêjim te ev zêra şî veynayne. Ez bawer nakim. Herê. Keçê ev zêra şikî veynayne. Eqilê xwe bîne serê xwe. Em nedixişîmîn. Em ê dibûne benî ji devê xelkekê tu dizanî yan ne? Ew dê te verosa be. Ev e hat. Êvar hewa baş bît. Hiş be. Te het koma biriye ve tu dizanî? Bo çima min çi kiriye? Ev e çi ye ha? Ev çi lava zêra dete mirovî? Dibêje. Înê evên min ê dibîkîniyê nehêşît mayîne def min. Gotina te tiştek e û te tiştekî dî diyar dikey. Ez tenê xişîmim ha! Di rawste, nê me çi xirabî jê nedîtiye. Dika bes e dê! Ev fetikbarî heta heta bûn bes e. Ê xelk çi bibêjît bêbextî ne. Bawer ji min bike. Hîn bû ji xelet tê digehin. Bawer ji te bikem. Derkeve zîka. Dê! Di baş evê tofanê û ev hirmeta û ev zarok e dê kî ve çinê tarî ye şev e. Ev gotinên xelk bêjin xir bêbextî ne bawer bikin. Tenê ez bi xwe karekê digerim Xwedê ser şahid e. Derkeve xwe gera nazdar neke. Zîka derkeve. Tu kur xwe derkeve zîka dê! Xwedê hez ketin hîna na di vê malê de zîka derkeve. Te kama biriye ve. Zîka dê. Zîka derkeve. Here dê dike. Derkeve zîka dê. Bes te bênama tan kir. Derkeve. Dê here bixwe şûyekê bigere. Tariya ma dê kî veçim. Hala serê me. Ma tu gunek ji Xwedê nakey. Here dê. Narîn. Narîn, kiça min. Xwedê te parêzî. Dikerem kemrîn nexar, me hez kirîn defn ban, da sebra min jî yê. Gelek spasiya te dikem, Xwedê ji te razî bît. Ev rûke direng e, dê rojeka dî êne vir. Dê baş e, gelek bi xêr hatin ser çavan. Da bo te bêjim, ji ev rûyê ve her şolekê te bivê, dê bêje min tu şermê ji tiştekî nakey. Tu têgihiştî yan ne? Xwedê ji te razî bît. Ez di seyarê de hêviya te bim. Qudra te. Xêr biçî. Deha kerem ke xelat vê îş min qebîl biket rêya Xwedê de. Xwedê ji te razî bî Bekir. Ez nizanim dê çawa qerê te ser xwe rakim. Mala te ve çaxifnên tu dibêjî qerê çê, her qusiriyeka li te hebî tu dê bêjî min tu nabêjî kesekê dî ez dê bi te cê be cê kem. Xwedê ji te razî bîtin. Gelek memnûn çi qusirî li min înin dewlet serê te. Muhîm heger tiştek li te hebîtin qusiriyek li te hebîtin ez yê amade me nebêjî kesekê. Gelek memnûn. Dê şeva te xweş ez ê nikeçim. Xadra te. Xêr hatî ser çava kurem Xwedê digel te bît Xwedê harî karê te bît. Te xêr e Bekir her wekî tu yê ne saxî. Xwedê ez nizanim vê dimahiyê ez ê dibînim ez piçekiyê nexweş im ez îzhaca xwe dibînim. Ê eger tu bihêlî em dê çîne dev nûjdarekê û bila çareseriya te biketin tu bo çî nayê? Oo dê here babo çi tişt bê Xwedê naqetînin dê. Oo mala te sehkê ev herduke di kî ve çin? Ev jinke û biçîkê xwe û vê sermayê Ka kiça min ka kiça min dişê deqekê heye vêrê xwe nîzîkey ka bes deqekê. Xêr e we diyar e tirsiyan ka wa çi êş heye. Were kurê min ha, evê bigirê bike ber xwe de nesax nebî. Guh bigire kurê min. Bekir ez dê ji mal derkevim. Te tu şûl bi min hebûn? Ne, xwe dişte razî bî. Min ê niyet te sevrike bêhna xwe vedem û ez nehême firnê. Heger tu çû ewêrê guhê te li wana hebîtin. Bila nê? Min jî nevêt ez birawestim. Ez dê harîkariya wana kem. Ji ber hindê ez jî dê çime wêrê. Êh, gelek baş e. Dê baş e pa ev ez çûm çavê te li te bîtin. Hişyarî xwe bî. Bila bi xêr bêşî Xwedê gel te bî. Baş e bira, di xizmeta we dayîne. Ser çava. Fermo, te berê xwe da çi? Ez ê bi xwe şûlekî digeriyim. Ah, tu li şûlekî digeriyî? Cemîl! Cemîl! Kasa min nekî bine dadana vê jinkê. Ka deve bira. Dê ha bigire. Dê here! Dê mêvanê te me çin? Me bira, tu xeletî gehiştî. Ez nehatime vê rê xasinê bikim. Ez ê bi xwe karekê digeriyim. Da bi te bêjim çi kar nîne. Bala xwe ji me vege û ji vê re here dê. Kerem ke. Mamê Bekir gelekê nisax e û yê bêçare ye û min gelek cara gotê here dev nûjdarî bes pa guhê xwe nadete kesê. Nizadê çawa tê gehînîn. Kuro heymana te eve 40 sal e ez li dev guhê xwe nadete min. Lê çawa guhê xwe dete te? Ka were vêrê kurê min ka were. Ka were di kî ve çî tu bû çî diravî? Evî xêr bû ya Rabbî. Feqîrî, ev e du heftîye tê te vêr li ber pencerê ti rast dîtin. Hindî ez gazî wî dikem bê te di jor ve nayêtin, niza wî xêr e. Ma wî deyk û bab nînin? Bawer bike her wekî ez zanim deyka hey bes babê wî min nedîtiye. Maleka geleka dilsoj e, eger te rojekê seha we kiriba gelek baş bû. Belê û her wisa gavlekî dijîn li taxê me. Bigire. Bibûre kiça min. Min îz'aca hewe jî kir. Bibûrin. Natirsim. Te çi divêtin? Kiça min, hîn çawa di vî kavilê henê de dijîn? Bawer bike vêrê gelek wan nexweş e. Elhemdulîlah em razî ne. Erê, bes ez a di vî taxî dijîm û demê min ev zaroke dîtî ez gelek pê nexweş bûm. Viya ba ez dîv rahat bûme û min halê we zanîba. Xwedê ji te razî bît. Elhemdulîlah. Her tiştekî hîn hewce bin bêjine min, bawer bike ez a di xizmetê de. Min divêt ez harîkariya hewe bikem, bes hîn bêjine min. Çi nîne xwe aciz neke. Ez hinda li vê rê heta bi xwe karekê peyda kem. Xwedê ji te razî bît. Gelek memnûn. Erê kiça min bes dê çawa xwe hêliye di hezavê de wisa eger dilê te bi te ve jî nebît hema bila kure te li ber çavê te bîtin. Ma tu hizira xwe nakî? Dê baş. Heta karekî bînim û paş. Dê baş e kiça min. Carê tu nû ket gel me de were. Xwediyê kerîmê heta tu karekî bi xwe bînî. Tu di gel me de biçî. Ev xwarinaya xweş e? Erê wela evî çi jê re wisa xwarin nexwariye. Kiça min te çi mirov, kes û kar, xal, mam nînin niza? Min kesey nebû ji bilî rehmetî babê wî. Ez çûme dev xaleta xwe. Belê hindeka bêbextî dîf me nan û zelamê xaleta min. Em kirîne derê. Min viya. Ez destê di xwe şûr bikim. Belê bi çavekê xirab seh kire min. Xwezîka min kurê xwe bi vî rengî nedîtbû. Çunkî yê biçîk e û neşê di xwe li ber hemî nexweşiya bigirî wekî min. Xwedê mirovê di xirab nehêlîtin. Înşallah bêbextî çavê di ron tarî diketin. Kiça min bawer bike vî zemanî xirabiyêt pitir lê hatî ji başiyê, başî gelek ya kêm bûy. Vîca heman dî ji te diêtin, tu jî başiyê bike da başî bête di rêka te de. Û çi nîne bi xwe nekene xem tiştêt wisa. Dan û kepçîne jûra xwe. Şeva te mînêt xweş. Şeva te jî bimînêt xweş kiça min. Kerem ke. Te xêr e Bekir. Piştî min gulvêjin ku henê bûyî ez gelek pê herişîm sohbeta wê. Feqîrê ya hatî û ya çûyî bi xwe karê kirî rizqekî bi dest xwe ve bêxîtin. Belê hindek mirovê xirab, mirovê bê sum'et dê rabin bêbextiya bi dîf êkî venin. Û ew mirov yê bêguneh e ji wî tiştê henê. Mirov vî tiştê henê dizanîtin. Belê ew ji Xwedê natirsin. Lewma. Ma çi pê tivî ye mirov rabîtin tiştê xirab, tiştê xelet dîf êkî ve binît û ew yê paqij bîtin ji wî tiştî. Ax, ez zanim çend nexweşiyê dîtîn. Kesê ev li bîrî nîne ku harîkariya hevalê xwe biketin. Harîkarî çend ya baş e mirov biketin. Tu xwe bidane tu wî deravî de ka dê ê karî te biket çend ya baş e bo te. Belê Fatma divê tên ji ev rêyê ve herî ji me yê harîkar bît gel. Tu rast dibêjî Bekir. Eger mirov xwe bidanî şîna evê jinka henê, ez bi xwe de çi kem eger bi te nebîtin, kî dê mirovî parêzît? Bawer bike Fatma, ji ev rêyê ve min biryar da eger Xwedê hez ket her kesekî ez bînim di vî deravî de ez rabim harîkariya wan a bikem. Ax çend ke nexweş e mirov di vî deravî de bîtin. Tu çi dibêjî? Ma ne wisa ye? Belê, gelek xweşûl e, gelek can e. Xwedê min hizreka heye bo vê jinkê. Çi hizre? Ez wê jî beme dev Helîmayê û pêk ve em harîkariya we bikin dibû me jî bi sanahî bidin. Heke tu mezin bûy, te divêt biye çi karwan? Min divêt bibime nûjdar. Xwedê ji te razî bît Helîma ku te daxwaza me bi cih înayî û tu hatiye def me. Xwedê berî hemî tişta ji te razî bît înşallah. Min çi nebû te hemî tişt bo min înan û vê dîmahiyê te bo min heval jî înan. Xwedê îşila hemî miradê te hasil ke. Neviyê min kargehekî ya heye ger Xwedê hez kedin ez dê karekê baş ji bo bînim ev karê henê yê bi sanahî bit yê bi sum'et bîtin. Wî Xwedê ê hîn çend baş in û Xwedê ji hewa razî bît. Kiça min, Xwedê malî dide te mirovî da mirov jî harîkariya xelkî pê biketin û ev hemî nîmetê Xwedê ne digel me da kirî û piştî hîngî jî gelek spasiya te dikên tu hatiye def me. Çunkî me ev nîmetê tenê li ser êk û du lêk vekirin û me dabeş kirin. Û gelek spas bo Xwedê jî bi van nîmetê tenê digel me da kirîn. Bawer bike li du mahiyê te her bala xwe ji min venekir heta te sînayê me nexweşxanê. Ka dê were mala te dê were baş bû ev care te guhê xwe da min. Dê min ez hatim. Ya Rabbî fehsê te çi êşêt xirab jê nederkevin. Ma dê çi derkevin Fatma? Înşallah çi nabîtin. Dê doktor. Fehsê te ji bi may kadîn dest hegenê ka çi jê derket. Xêre doktor tiştekî xirab heye? Nûjdar tu bi xwedê çi derket? Heta nûke tu li kî vebûy? Ha? Diyar e tiştekî roj tê hey tu nabêjî Nûjdar. Cihê daxê ye, êşeka geleka mezin e, ew jî penceşêr e. Penceşêr? Belê, û kontroleka mezin ya serleşê kirî. Û hîviyek bo çêbûna wî heye Nûjdar. Bibore, hîn gelek gîro bûn. Û ji ev ro pê ve derman bo vê êşê nîne. Geleka bi zehmet e ez vê çend dibêjim, belê gelek namîn te sax. Piştî hingê. Bila heta vêrê bes bîtin. Xwedê Teala divêtin ez bime mêvanê wî û biçime def. Zanîna mirinê tiştek e, belê pa avadî. Min nevêt tu behsê mirinê bikî. Mala te divêtin em her hizira mirinê bikeyn, belê pa em ji bîra xwe dibeyn. Xwezî emrê xwe hemiyê min harîkariya xelkî kiriba. Hemî gava hizira nîmetê di Xwedê Teala vêt em bikeyn. Û ez hizir dikem min qerê di Xwedê Teala hişta nedaynê. Qeder ya li cihê xwe, belê pa min diviya min gelek harîkariya xelkî kiriba ve û tu jî dizanî evê çendê. Ma çi çêbûye hey mala te di sabrê bikêşe. Hemî tişt ê di destê di Xwedê de. Bila me hêviyeke mezin bi Xwedê hebîtin. Min jî bi te neba ez do çi kem nexweşiya. Bawer bike xweşiyê di min jî hemî bi te ne. Û piştî hingî jî evê sehbetê bigire. Lê ne bi mirovî ye hatin û çûn, ne bi destê mirovî ye. Ez bo çûna xwe neyê êciz im, Xwedê, ez neyê aciz im. Xwe pêle pîviya Xwedê ve, tu namînî ya wisa, baş bizane. Eger ez mirim jî te êmanet. Harîkarî, harîkarî gelekî ya baş e. Piştî mirina mirovî. Baş têgehiştî. Spêda te baş? Yaş min ve min bêhn vedaneka geleka dirêj kir. Belê heta nûke hişta leşê min yê têşt û ez yê westiya me. Tu rabûye çi? Walla dê rab me ve. Duhî hostayê firnê hatibû vêrê û behsî cemaetê dikir, gotî halê wan a gelek û gelek yê nexweş e. Min inyet kir ez ev rike biçim seredana wan a bikem û tiştekî ji halê wan a bizanim, çimkî tu dizanî yê li ser bextê min û e neşim pişta xwe bidem. Erê bes tu neşê biçî, ma ne tu yê nesaxî. Fatma, Dê pêla rojê di min ê dimahiyê ne, me bibar neke ji vê xêra henê, tu bûya wisay. Ênê dilê min jî yê bi te ve, bi Xwedê hişta tu yê nesaxî, hişta tu dirist dayî neçêbûyî. Dê baş e dê, tu pêş min ve here ere wê rê û seredana we bike û pisyara halê wan bike û silavit min jî bigehînê û bêjî yê nesax bû heker ew dayê sera hewe detin. Tu dê gehiştî ez xwe gelek pê nexweş bim, min hez kir min sera daba. Çi nîne, ez dê çim. Dê kerem ke em hînin. Hîn gelek bi xêr hatin ser çava. Kiça min, ev e çi zehmet e tu dikêşî, bila çavê te li mamê Bekir bî. Ez dê çi li Bekirî kem? Ser nesaxiyet xwe re jî her hez diketin yê berdewam bît bi harîkariya xelkî û piştevaniya min jî diketin. Tu bi xwe dê Fatma, mamê Bekiriyê çawa ne û dî çi lê hêtin? Bawer bike roj bi rojê xirabtir e û di ber çavêt min hewayêt mirîtin, min nevêt ez sehkemê hosa. Min nevêt çi cara ez hosa bibînim wî. Bê umêd nebin ji rehma Xwedê. Rêkên çareseriyê hene. Ew derdê Xwedê dayî derman jî yê bû hey. Emrê mirovî yê destê Xwedê de elhemdulîlah heta bi gavê yê sax e. Xwedê te wî bo me bihêlte sax. Te wekî min hewceyî ber destê kesê neket. Bixwe vê duayê bike. Xwedê dê silametiyê bo firê ketin. Xwe bêbar neke ji rehma Xwedê. Înşallah Narîn. Înşallah. İnşallah. Dê çawa ez bêyî te jîm? Dê çawa ji min dîr kevî? Bawer bike ez neşêm bêyî te bijîm. Ez neşêm ya Rabbî tu quwetê bide. Ya Rabbî, ya Rabbî tu bo şifayê firêke. Em harîkariya xelkî carek û dî bigihîne ve ya Rabbî. Me niyeta xêrê zêdetir nebit ya Rabbî. Bekir? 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 Te xêr e Fatma, çi çêbûye? Bekir? Çi, tiştek qewmiye? Boçi em ev rûkeno çîne xestê? Tab Xwedê, kê ev hizre îna serê te da careka dî? Dê Allahim ez hez dikem em biçîn ev rûkemo çi ye? Ê Fatma em sê cara yê çûyîn her sê cara jî der encam wekî xwe yê derketîne ve. Em dij qesa çîne ve ez bêjim. Emo pisyor neke boçî biçîn. Emo do biçîn mo çi ye? Ê boçî bextê Xwedê boçî biçîn? Ez hez dikem belkî tiştekî dî bi derkevît. Emo do biçîn. O do biçîn. Emre bimire. Allah Allah. Ev e çawa çêbû? Xêr e Nûjdar çi çêbûye? Bes deqîk. Ka pîçekê pê dixwe. Milozê xwe be serî. Maşallah xêr e. Ka li ve? Ma heta nû kem te çend fehes kirî nemam? Sê bûn doxtor digel vê eve ya çorê ya ji min ve. Tiştekî gelekî seyr e. Ponê her sîkê diborî penceşêr derketibû. Ê. Belê evê çi jê nederketiye mam. Sipas bo Xwedê sipas. Yanî doxtor çi êş li min nîne? Nexêr xwe êşek teyne her wekî tu çira nesax nebûyî. Yanî ez yê dirist im? Ev e bû cara yekê ez tiştekî wisa yê seyr dibînim. Silametî ye înşallah. Memnûn doxtor Xwedê ji te razî bêt. Fatma ve çi çê dibî dilm vêrê bi Xwedê ez bar nakem. Îlle tehlîlê divana dixelet in. Fehsê divana bariyan pê nayetin. Heger dibimikey dê rabin çîne nexweşxaneka dê bixwendek fehsê dîkeyn. Dê yan ne da dilê min rehet bî. Eger dilê te rehet bî do biçîn. Do Ez bi biçîn. xwe bawer dikem, ez a piştrast Ê do biçîn. Do biçîn. Yalla. Ha doktor, xêr e? Fehsin tiştek derket? Ne, nexêr. Elhemdullah, siheta te baş e. Me fehs bi te kirin çi nederketiye? Tu yê saxlem î. Tu yê piştrast î doktor? Belê, ez ê piştrast im. Ha, kerem ke, sehkê. Ev e xêr e. Tiştekî ji vê meselê nizanim. Erê ev rastî ne an ne? Belê ev rastî ne. Heta di mohêkê jî her rastî ne. Were rîne. Xwedê bi Xwedê te tiştek zanî, lewma te got em da biçine nexweşxanê û te careka dî tehlîla bikêne ve. Dibêje. Belê e. Min pêxemberê Xwedê, silavet Xwedê ser bin, di xewê de dîtbû, bi vî rengî henê. Bekir, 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 bersiva min bide çi dihat? Bekir, ne? Pêxemberê Xwedê. Gelek spas bo Xwedê. Xwedê Teala diviya tu yê sax bî û şifayê bo te pinêrît, ji ber wan harîkariyê di berdewam te bo xelkî dikirin. Ya Rabbî ez ê çawa spasiya te kem, ev e çi minete te li gel min kirî û çi şeref e te daye min ya Rabbî. Ya Rabbî ez dê çawa spasiya te kem, ez gelekê bêhêz im, ev e çi dilovanî ye. Ah ya Rabbî ev e çi dilovaniye te li gel min kirî ku pêxember silav lê bin bi rêya xewnê bibîte egerê saxbûna min ez çi cara qerê te ser xwe narekem ez bendeyekê zeîf im ev e çi Fatma min kirî ev e çi ye? Emrê mirovî yê destê Xwedê de Elhemdulîlah heta bi gavê yê sax e. Xwedê te wî bo me bihêl te sax. Te wekî min hewceyî ber destê kesê neket. Bi xwe vê duayê bike. Xwedê dê silametiyê bi firê ketin. Xwe bêbar neke ji rehma Xwedê. Înşallah Narîn. Înşallah. Înşallah. Dilovaniya Xwedê ya bê dumahîk e. Çi bê nevêtin ev e hemî dilovaniya wî ye bo te.